Gava yekê sekinê natîne. Îro çarê Nîsanê ye rojbûna mîmarê netewa demokratîk e. Lewma em vê roja pîroz li tevahî Kurdin welatparêz, welatperwer em pîroz dikin. Bi vê boneya pîroz de em vekirina destpêkirina projeya avakirina kampusa Zanîngeha Rojava radigihînin. Zanîngeha Rojava ya ku di 2016 de hate avakirin di nav kêmderfetiyan û derfetên herî kêm lewma dem hat ku em êdî dest pê bikin em zanîngeheke hevgirtî li yek cihî ava bikin. Hêvîk û bawerîk mezin li hemû kesê got vê projê de jê xwe dikirin li gorî hêvî û baweriyê me ne. Em bawerin şagirtin û kedkarin û rêvebirin di vê zangehê cê xwe bigirin wê vê beşêyan girîng ji vê zanîngehê wê himêz bikin. Wê lê bi xwedî derkevin. Ji ber ku ev destkeftî ne ji valahîkê hatiye. Bi devê qilêşê hatiye. Bi doşkan hatiye. Her kes berpirsyar be, xwedî lê derkeve, di dawiyê di cadî em pîroz û mubarek dikin. İnşallah.